Ma niha dewletê dunyayê jî ma niha ne wilo ne gelî temaşevana. Dewletê dunyayê her dewletekê serok û mezinê wan giregirê wa pêşîvanê wana çi dikin qanûn û nîzamina. Ew bi xwe însan ne weke me ne lê qanûn lê qewetek yetkiyek destê wa de heye qanûn û nîzamina çê dikin li ji xwesteka dilê xwe zidî qanûnê îslamê qanûnna çê dikin, bi demokrasiyê, bi layîqliqê, bi komûnîzmê, bi sosyalîzmê qanûnna çê dikin. Ew bi xwe însan ne weke me ne, lê belê qeweteke dunyewî destê wa de heye, yetkiyek, meqamek, rutbekek destê wa de heye qanûna çê dikin. Keyfa wa çi bixwaze tişina serbest dikin, tişina yasax dikin, bê filan tişt halo, bê van tişt halo. Kanî ji reş re bê spî, ji spî re bê reş, ji qenciyê re bê pîs, ji pîsiyê re bê qenc, ji zulmê re bê edalet, ji edaletê re bê zulm. We yanî got çi qerar dan esil ew in, ew jî însanê weke me ne. Ewan însanê weke wa wextê ku li ber wa rabin, wa qanûn û nîzamê wa qebûl nekin, ewan serok û mezinê wê dewletê cezayê herî giran nadine wan. Wa teror îlan nakin. Wan heta hetayê wan hepis nakin, heta wan nakujin, wan bi ware herbê nakin, dest nadênine ser mal û milkê wa û serweta wa divê evane teror in, mohra teroriyê li ser wa dênin û dest dênine ser mal û milkê wa û sermaya wa û fabrîqeyê wa bê çi hene û wa yanê wa bikujin ya wa ebedî bikine hepsê de. Mezin ew jî însan ne weke me ne. Mezin ew jî însan ne weke me ne. Ne ne wa me çêkiriye, ne wa av daye me, ne wa oksîjen daye me, ne ew baranê ji me re dibarênin. Ew jî însan ne weke me ne dixwin, divexwin û tî dibin, birçî dibin, nexweş dikevin, dixew veçin û dimirin. Ew jî însan ne weke me ne. Lê belê yetkiyeke wa, qeweteke wa heye. Dibê çima we biya me nekiriya, ev qanûn û nîzamên ku me derxistine çima we biya me nekiriya, çi dikin? Yê ku serî li ber wa rakê wa cezayê herî giran dine we. Ne wilo? Ê Rabbê ev heq ne heqê wa ye. Ev heq heqê Rabbê alemê ye. Ê ku em çêkirine ji tunebûnî û ev qa nîmet dane me û kaînat hemû ji xizmeta me re musexer kiriye, kaînat kiriye bin xizmeta me de û ev qa nîmet li me kirine û qanûn û nîzam ji me re şiyandiye ku em Îman û baweriyê bi wan ayeta bênin û em jê re teslîm bibin, wê Xwedê Teala roja qiyametê yê bêjê tirs li ser we nîne û huzn û xem û kul û derd li ser we nîne û ebedî û nê cenetê de bin. Lê wextê ku li ber van ayeta em rabin û em serî li ber wan rakin, ê ji xwe heqê wî ye ku me bike cehenemê de ebedî. Yanî ev heq heqê Rabbê alemê ye, ne heqê ti kesî dî ye. Ya van însanê weke me tişta ku ne heqê we ye ji xwe re heq dibînin. Bê çi gotin esil weke wa ye. Weke dibê axayê derekê hebû, mîrekî zalim hebû li gundekî dibê axa û gundiyê xwe Ew mîr e û gundiyê xwe wilo li deverekê rûniştîne, li derveyî gund. Dibê kîvroşkek di ber ware derbas bû. Kîvroşk. Dibê wî mîrî vî axayî ji gundiya pirsî got ma ev ya rûvî bû an kîvroşk bû. Got wela got axa zanî. Got begê me zanî, mîrê me zanî. Got çawa zanim? Ya got axa got bê kîbroşk bû, em ê bê kîbroşk. Got bê rûvî bû, em ê bê rûvî ya. Yanî li ber çavê wa re derbas bûye got kîbroşk a. Ev gundî nikanî ji ber xwe bê wela kîbroşk a. Dibê ha mîrê me, axayê me bêje bê na wela ev rûvî bû ê wextê got em jî bê kîbroşk a, ava wê me çi bike wê me ceza bike. Em bê wela rûviya ê ew bê kîbroşka eva dîse wê me ceza bike. Êdî go axa go bê rûvî rûvî go bê şêr go bê kîbroşk kîbroşk. Ew bê çi esil ewa. Eva zalim wilo kiriya vî zalimî li ser serê gundiya go êdî gundî tişta go wî çi got welew ew zanin newlo jiya nikarin pê re Ya rastî bêjin. Rastî nikarin di rûyê wî de bêjin. Ê niha jî dewletê dinyayê hemîkî qanûn û nîzama ji xwesteka dilê xwe derdixin, qanûna Xwedê vê şerîeta Xwedê qebûl nakin û ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin. Tişta ser tişna serbest dikin, tişna yasax dikin. Tişta wa go baş e baş, divê go milet jî go bê baş. Tişta wa go go ne baş e, divê go milet jî bê ne baş. Tişta go zulm bê ew jê re bê edalet, divê go ew jî bê edalet. Tişta go edalet bê. Ne edalet jî bê dibê ku jê re bê edalet. Tişta ku ne zulm jî bê ku bê zulm e dibê ku ew jê re bê zulm. Ya hûn vê hûn vê heqî hûn di ku dê de ji xwe re dibînin? Ev heq heqê Reb ev heqê Rebbê alemê ye. Ev ne heqê kesî ye. Tişta ku Rebbê alemê ku gotibê heqa bi heqa tişta ku gotibê batila batila. El hequ min Rabbîkum. Heqî ji cem Rebbê we ye. Yanî tişta ku ji cem Xwedê hatibê heq e. Femaza ba'del heqî îlla zelal. Piştî heqiyê re ji dalaletê, ji rêşaşîtiyê, ji windabûnê, ji pûçîtiyê pê ve ne ti tiştî diya. Ê evan qanûn û nîzamê ku însan, serok û mezinê dinyayê girregirrê dewleta ji pêr ji ber xwe ve ji xwesteka dilê xwe çê dikin û zidî qanûna Xweda ye, zidî şerîeta Xwedê ye, evan hemû batil û pûç in. Milet nikare ji wan re bê wela heyra batil e, pûç e. Nikare bêjê. Ku bêjê yê bi qirka wî bigirin. Yê wî ceza bike. Yê wî bikuje. Yê wî teror îlan bike. Û ew bi xwe qanûna Xwedê red û înkar dike. Gavayî de mijêre dibê tu bûyî kafir. Tu jî li ba Xwedê tu asî, tu fasiqî, tu mucrimî, tu muşrikî, tu serî li ber Xwedê dirakê. Cezayê te ebedî ceheneme ye. Divê çima min wilo dibêjin? Ê çima naxwe ê gol ber te dirabê tu tu heqê cezakirinê tu diyê de. Lê tu dazê li ber Rebbê alemê rabim û bila ceza ji min re nebe. Pêxember aleyhi salatu weselam dibêje çi? Cîhada herî baş û qenc gotina heqiyê di rûyê sultanê zalim de. Yanî serok û mezinekî zalim hebe û tu jî herê di huzûra wî de tu heqiyê bêje. Ew tiştê batil dike, ew di zulmê dike, tu heqiyê di rûyê wî de bêje, di huzûra wî de, di maqamê wî de tu heqiyê bêje. A cîhada herî mezin ya herî qenc ev ya ye. Xwe Teala vê cîhada wilo ji me hemû re înşellah bike nesîb.